Îro yekem roja qedexekirina hat û çûnê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Çalakvanan ji erkê re ragihand ku îro yekemîn roja qedexekirina hat û çûnê bû ku bi sedema belavbûna vîrusa koronayê li hemî welatên cîhanê, welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî îro pabendî bi biryar û rênmayiyên tenduristî kirin û tenê ji bo xwarinê û vexwarinê derdikevin û taxên bajaran ji otomobîlan û welatiyan Vele bûne. Ji bo ronahîxistineke bêhtir jî li ser vê mijarê gelo îro çûnûhatin ango qedexekirina çûnûhatinê li ser erdê bi cî bûye ne ez berê xwe bidime cem nûçegihanên Arkêzê ji bajarê Qamişlo dest pê bikim berê xwe bidime cem nûçegihanê Arkê Sebrî Fexrî. Sebrî dembaş. Îro yekem roj e qedexekirina çûn û hatinê bû li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê gelo ew roj çawa bi rê ve çû xelk pabend bû xelkê guhê xwe de rên me yên tenduristî ku xwe ji vê vayrosê biparêzin? Dem baş. Îro roja yekemîn bû di qedexeya çûnûhatinê li bajarê Qamişlo û her wiha wekû hemû bajarên dî. Gelek xelk îro pabend bûn bi vê qedexeyê a çûnûhatinê. Nexasim bazara Qamişlo dikare bêje ew bi tevayî hatibû girtin. Hemû dikandar pabend bûn, dikanê xwe nekirin. Li nava bazarê çûnûhatin bi derbekê rawestiya bû îro. Lê hinekî li nava nava taxan çûnûhatin tevger hinekî hebû. Welatî derdiketin hinek ji bo pêwistiyên xwe ji va dikanên li nava taxan tebîn bikin. Ew dikan ê xwarinê bi tevayî vekirîne ew li nav taxan. Xelk çûn û hatinek sivik hebû li nava van taxên ê derdorê bajêr. Ewana xelk diçûn dihatin ji xwe re pêwîstiyên xwe tabîn dikirin. Her wiha firne ew jî hemû kar dikirin û nan hebû li gelek dikanan belav bûbû, li firna dihat firotin wekû berê. Lê bi tevahî baş bû pabendbûna welatiyan bi vê biryarê heta radeyekê baş bû, çûn û hatin gelekî sivik bû. Li îro roja yekemîn bû. Ev wê çend rojê bê dê wê bêtir welatî wê wê zanibin ku ev biryar ji bo ji bo wan e, ji bo tenduristiya wan e, ne tiştekî ji xerab e, ji war e, wê bêtir karibin pê pabend bibin. Baş e Sebrî li gel qedexekirina çûn û hatinê gelo nirxê kelûpelên çûn û hatinê gelo nirxê kelûpelên xwarinê zêde bûye ne xelkê tucara bazirgana îstiqlal kir ev rewşa heyan jî nirx weke xwe man. Doh bêtir xelkê ji metirsiya ku îro hemû deverê û dikan girtî bin, xelkê gelekî çûn bi ser dikana ji xwe re pêwistiyên xwe kirîn, şînkayî, tiştê xwarinê, hemû kel û pelên ku lazim ji ware. Qerebalixek zêde li ser dikana çêbû. Hin li deverena hine dikandarna dikare bêje piçekî ew heqên nirxên wana distendin zêdetir ji dikanên dî. Ew piçikî hinek dikandar bazirgan em dikarin bêjin bi zêdebûn didan welatiyan ji ber ku gelek xelk li ser wana kom dibûn. Lê îro piştî ku ev biryar hate bicîkirin û xelkê dît ku ew metirsiya wilo mezin ji bo nebûna tiştan wilo nîne, dikan vekirîne, her gavê karin herin ji xwe re tiştekî ji dikanên li taxan, li deveran ê xwarinê yê nanê xwe karin bikirin. Ew hinekî îro dikare bêje siviktir bû ew metirsiya ku do ketibû nava welatiyan de û tişt dikirîn bi ji bo li male kom bikin. Baş e, gelek spas ji bo nûçegehanê Erkê Sabrî Fexrî ku ji bajarê Qamişlo min re bû ji ber xwe dime. Bajarê Hesekê jî nûçegehanê Erkê Dare Ebdo bi min re Dare dembaş. Îro rewş li bajarê Hesekê bi çi rengî bû ku yekem roja qedexekirina çûn û hatinê bû? Dem baş Zinar, ji xwe îro yekemîn roj bû li hemû Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî yanî ew çûn û hatin gelekî kêm bû. Zixt yanî zixta zêde ku qedaxekirina zêde jî yanî wilo tune bû. Tevger hebû çûn û hatin kêm bû bi rastî. Yanî dikarim bêjim bêhtirîn qedexekirin navbera taxa bû. Yanî wek yekî ji ji taxa Nasrayê here Ezîziyê ya Salihiyê ji Miftî here Wêran bêhtirîn ew hebû. Ya din jî bêhtirîn li ser otombîla hebû wek qedexekirin. Yanî otombîlek hatiba li ser seyterê asayîşê wê ew sekinandibana, gotibana tê here kur îro qedexe yî, îro ji bo parastina xwe dernekeve. Lê bi geştî yanî ew yanî ew zixta zêde yanî gelkî gelkî jî îro tune bû wekî roja ewilê. Demê bê mumkin e yanî bêhtirîn zixt hebe û kes ji malê xwe dernekevin. Lê di dimnê taxê de xelk derketin çûn dikana ji xwe dikan ê tenê ê xwarin û vexwarinê vekirî bûn. Baş e, li gel dara li gel destpêkirina qedexekirina çûn û hatinê Heman pirsa ku Marasteyê Sebrî jî kirî, nirxê kelûpelan giran bû, ji aliyê bazirganan ve hate îstiqlalkirin yan na? Zinar, yanî di van sê roja de em yanî bi rastî sed wereqe jî hatî ser nirxê dolar. Yanî dolar berî van sê roja sed 1080 1080 bû lê îro ev ev em bi 1180 yanî sed wereqe hatî ser. Ev sed wereqeyê ku bê ser nirxê dolar tebîî wê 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 kel û pel buha bibin. Yanî doh em meselen diçûn bazirgana me dipirsî ev tişt çima buha bûyî digotin dolar buha bûye. Ev jî rola wê tê heyî. Ya din yanî tişt gava kêm dibin bi rastî yanî nemaze fêkî keskayî kêm derbas dibe helbet wê buha bibe. Yanî yekemîn car do yanî kîba xiyara bi hezar wereqî bû. Yanî ev jî gelekî giran e. Yanî keskayî bi rastî kêm derbas dibe. A din mesele xelk jî wek metirsîna vê qedexekirina çûn û hatinê jî yanî dixwestin malê xwe yanî kel û pela dagirin. Ev jî wek ezmekê çêkir rola wê hebû ku buhabûnekê çêke zinar. Belê. Gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê. Ango bibûre dara berî ku spasiya te bikim. Mijareke din hebû min xwest bi te re gotûbêjê bikim tu ranhiyê bixê ser de ew jî birîna ava ku ji navenda Elok tê, wîstgeha Elok ya avê ji Serêkaniyê ji aliyê Tirkiye ve. Gelo av berdane ser bajarê Hesekê yan jî hîne biriya? Yanî ji duh esra teng de ji esr de hatiye qutkirin û bi rastî ev qutkirina hanê jî yanî ne diyar e gelo wê berdewam be çend roja yanî tişta ku em yanî em têkelî dikin bi dezgeha avê li bajarê Hesekê ji xwe dezgeha avê a fermî a hikûmetê ew Bi vî karî radibe ku vek ji xwe karmendê wê li meheta Elokê kar dikin. Yanî yanî dibêjin tiştê me ji wan fehîm kir têkelî heye di orta rejîmê û Rûsa de yanî di wesateta Rûsa de û têkelî heye orta Rûsa û Tirka de ku dîsa avê berdin. Yanî wek yanî gelek jê dipirsin dipirsin dibêjin wele Tirk Elektrîkê dixwazin miqabilî avê. Yanî ev jî ev gotina hanê jî bi rastî ev jî ne rast e. Ji ber çi ji ber ku meheta elok ya elektrî a Mebrûka ew elektrîkê dide serê kaniyê û dide deverê ku di bin destê tirka de. Bes tevî wilo jî her fetrakê her demekê em dibînin tirk Avê li ser bajarê Hesekê xwe dikin û ev avaya ne tenê tê ser bajarê Hesekê her wiha dide bajarê Til Temir û dide Şedadê jî. Baş e Dara li gorî zanyariyê te ti demek nehatiye destnîşankirin di careke dî av vegerê ava vexwarinê bo Hesekê û gundewarê wê? Yanî tiştê ku xistin destê me di zinar dibêjin têkelî hene, têkelî hene, mihawelat hene ku Tirk avê berdin. Lê sibe yê di sibe yê ew jî yanî ne diyar e, li cem wan ne diyar e. Yanî di dema hanê de wekî parastin ji bo veyrusa korona jî. Bi rastî yanî ev jî pirsgirêkeke mezin e. Yanî av du roj sê roj wê ava xelkê xelas be. A çikî ev jî pirsgirêkek mezin e zina. Belê. Gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê bi min re bû niha jî berê xwe bidime bajarê Dêrikê nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî bi min re Ehmed yekem roja qedexekirina çûn û hatinê çawa bi rê ve çû gelo xelk pabend bû bi vê biryarê ku xwe biparêze ji vîrusa korona her wiha nerxê kelûpelên xwarinê li gel destpêkirina yekem roj giran bûn yan weke xwe man? Belê dem baş, îro saet şeşê sibehê qedexa çûn û hatinê li devera Dêrikê her wiha gundê dorûberê wê kete xalê cîbicîkirinê. Ji gundên derdora Dêrikê hatin bû Dêrikê. Illa yek heger pêdivînên sereke jê re bibin, divîbû pelikekî ji komîna gundê xwe bibe heta karibê derbasî bajarê Dêrikê bibe. Lê jê zêdetir çûnûhatin navbera Dêrikê û Girkê Legê de û Qamişlo de, her wiha navbera Dêrikê û gundê dorûberê Dêrikê de ew qedexekirin ket warê cîbicîkirinê de û pabendî pê hate kirin. Di aliyê kelûpelên xwarinê de duhû roja berî ku ev qedexekirin keve di warê cîbicîkirinê de nirxên kelûpela giran bû. Bi taybet ev pêdiviyên ku bêhtir alîkariyê Berevaniya laşê însan wekû tê dibêjin menaa yanî çi leymûn bê, çi pirteqal bê, çi sîr bê, çi pivaz bê yanî kêlûa leymûna bilind bû gehete 1500 wereqe 500 wereqên sûrî. Lê îro ew navendên serekiyê kirîfirotinê Li Dêrikê hin ji wan vekirî bûn heger hin pêtivî ji xelkê re bidê lê ew çûn û hatin li Dêrikê nebû. Her wiha wek em bêjin fir firne bin, gazî bin ev di amadebaşiyê de bûn. Ti kêmayî nekete karê we. Em karin taybet îro roja yekê ji qedexekirina çûn û hatinê bi vî rengî derbas bû. Nûçegihanê Erkê Ehmed Sofî got ji bajarê Dêrikê bi min re bûye. Gelek spas.